Serbazên Amerîkî derbasî nava taxên bajarê Qamîşlo bûn, xelk dîtin, bi wan re axifîn, sohbet kirin, li wan gudarî kirin. Peyamnêra me Vîvyan Fettah jî li wir bû, ketibû nava komandosên Amerîkî û xelkê Qamîşlo. Welatiyê Kurd Dawûd Silêman ji Rûdawê re dibêje ku divê Amerîkî mafên wan garantî bikin, wan biparêzin ji êrişên Tirkiyê û dibêje em serxwebûnê dixwazin. Lê dîmenê herî balkêş min li vîdeo temaşe kir ji bo min hûn zanin çi bû? Siwarê kerekê bû haşî we. Xortek li hemberî wan serbaz û fermandarên Amerîkî qet nexema wî. Ji xwe re li kerekê siwar bûye. Hîç hebûna Amerîkiyan li ber çavê wî nexuyane û bi darekî li kerê dixe ço dike. Temaşe bikin di dawiya vê raportê de balkêş e bi rastî. Kamîramanê me jî zîrek bûye çawa dîmen girtine. Serbazên Emrîkî ne û li taxa Cum'ayê ya bajarê Qamişlo digerin. Bi hejmarek ji welatiyan re didin û distînin. Dawûd Silêman welatiyê Kurd ê deverê yê 67 salî yek ji wan kesan e yên ku bi wan re diaxivin û daxwaza parastin û aramkirina deverê ji wan dike. Em ji Amerîka dixwazin ku li ser şerq şimalî Sûriye bisekine heqê miletê ser serxwebûna heqê miletekî biemnêne Kurd Ereb em ê vê erda hene. Heqê me timam e heya. Wextê ku ne ji we bane ez dibêjim wî bêhtir tadil me î. Armanca wan ew e ku xelkê yanî rewşa xelkê ji nêzîk ve bişopînin, bibînin, taxan bibînin û her wiha wan welatiyan piştrast bikin ku ew niha li vir in, wan diparêzin, parastina wan dikin. Ti şer wê li deverê rû nede. Bi çar otombêlên serbazî, serbazên Emrîkî yên ku di çarçoveya Hevpeymaniya Navdewletî li navçeyê ne, ji serbazgeha Rimêlan berê xwe dane Qamişlo û bi asayîşa Rojavayê Kurdistanê re dewriyeyek hevbeş encam didin. Ev serdaneke kurt e, serdana me ya bê wê dirêjtir be û em ê serdana navenda asayîşê bikin. Da ku em rewşa ewlekariyê bişopînin û pêşhatên deverê bibînin. Emrîkî bi serdan hatine deverê da ku jiyana xelkê û gefên Tirkiyê bibînin. Beriya niha gelek caran dewriyeyên Emrîkî di nava Qamişlo de hatine encamdan, lê ev cara yekê ye bi asayîşê re û di nava kolanan de peya dimeşin. Dibe ku peyameke wan ya cuda vê carê hebe. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.